Paşî ku hêzên Pêşmergeyê li Şengalê dastan û bêrî dijî tîrorîstên DAIŞ berçavî hemî cihanê kirin, Viyan Dexîl peyama aştiya Êzidiyan bo hemî layenan ragihand. Peyama min bo xelkê me hêminî û yewaşî û bila Xwedê daîmen li ber çavê wan bê. Em ne wek wan în. Heke sibe diz be, xelk girtin yan hindek gundê dî jî rizgar kirin yan girtin bila ewa întîqamê li ba wan nebê. Çunke em êzdî dînê me yê mutesamih e. Li dûr serkeftinên hêzên pêşmergan, zorbey layanên ereban li Bexda û nuênerên wan bilindkirina alaya Kurdistanê li ser bajêrvaniya Şengalê bi naşer'î wesif kirin. Ku alayê Kurdistanê bi tenê bilind kin bêy alaya Iraqê nahête qebûlkirin. Ji ber ku ew yeketiya welat û hevnîştimaniyê diyar naket. Ji ber vê çendê jî em tiştê wiha çi car qebûl nakeyn. Li çarçovê dastana Pêşmergey û lêdwanên layenên Ereban sebaret bi bilindkirina alayê Kurdistanê li Şengalê, Hevpeymaniya Kurdistanî Fraksiyona Parta Demokratîk Kurdistanî Kongira Serkeftina Pêşmergey ragihandin. Bidem hindek li berêzan, hindek li endamanî perlemanî Iraq bi hala tefsîrî witekanî cenabî serokyan kirdiwe ke cenabî serok witey serkewtin û mijdey serkewtinî ragihand li Çiyayê Şingar. Hindek lew berêzane we têgehiştin ke cenabî serok rêgir e li beramber heldanewey alay Iraq li Şingar. Eweş hîç esl û esasekî niye û dûr e li rastî. Mebestî cenabî serok leweyan da ke tenha debê alay Kurdistan li Şingar hebît ewe bûye ke rêga nadrêt alay hîç layenekî siyasî yaxud hizbî legel alay Kurdistan hebît mebestî alay Iraq nebûye. Cihê daxê bû ku Kurd li çivata nuêneran bi êk helwêst peyama serkeftinê ranegihandin û wek hate berçav, dengê nuênerên Kurdan li Bexda jêk dûr bûbûn. Demê ku me hewl da em beyannamekê bixînne bi navê fraksiyonên Kurdistanî li perlemanê bi daxewe layenên dîke yên Kurdî nehatin digel me. Ev beyanname bi navê Partî Demokratî Kurdistan me xînde ke weş nîgeran e bi rastî wan nehatin çike wan Berwênde me behsê cenabê serokê kir ke ew e serperiştyarê wê şer e. Karîgeriya vegeriyana Şengalê li nav Ereban deng veda û helwêsta bilindkirina alaya Kurdistanê li Şengalê bi nerazîbûn hate bersivdan. Her wesa karîgeriya wê Dereza Kadî li nav nuênerên Kurdan li Bexda peyda kir. Sara Bamerî Dengê Amerîka, Bexda.